Di heyama 24 demjimêrên borî de agir bi zeviyên çandiniyê li çend navçeyan li Rojavayê Kurdistanê ket. Di encamê de bi hezaran donim ji dexl û danan hatin şewitandin, ligel şewitandina hejmarek malên welatiyan. Jêderên xwecihî ji nava Rojavayê Kurdistanê taybet ji ARKê re ragihandin ku doh li bajarê Serêkaniyê agir bi zeviyên genim û cihên çar gundan ket. Du ji wan şewatan ji aliyê agirvemirandinê û xelkên deverê ve hate kontrolkirin. Heman jêderan nedana xuyakirin ku her du şewatên din li her du gundên Erqem û Nasiriyê li gundewarê Serêkaniyê rû dan. Di encama wî agirî de 130 donim zevî hatin şewitandin. Her wiha jêderên xwecihî dana zanîn jî ku di encama wî agirî de ne tenê zeviyên çandiniyê yên cotkaran hatin şewitandin, lê belê şeş mal jî bi xwe re şewitand, bê ku tu ziyanên canî di encama şewitandina wan malan de rû bide. Li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê jî doh duşemê agir bi her yek ji gundê Sêmitkê Newaf, Moza, Girhesaf û Wecdî ket tevî hewlên xelkê deverê ji vemirandina wî agirî, lê ew agir nehate kontrolkirin û di encamê de bi sedan donim zeviyên cotkarên Kurd hatin şewitandin. Li gundewarê bajarê Qamişlo jî jêderên xwecihî ji AKê re ragihandin ku şeva borî agir bi dexl û danan li her yek li gundê Kecil Ereb, Girbawî, Kevrê Spî, Mele Sibat, Nîv, Demxiyê, Til Faris û Navker ket. Serbar kirin ku di encamê de derdora 20,000 donim ji zeviyên genim û cihên cotkarên Kurd şewitîn. Serbar kirin ku li gundê Mela Sibat di encama wî agirî de du malên welatiyan hatin şewitandin bê ku tu ziyanên canî hebin. Her wiha jêderên xwecihî dana zanîn jî ku doh demjimêr sê esrê agirek bi zeviyên çandiniyê li gundê Elheno li nêzîkî bajarokê Til Temrê ket û 800 donim şewitîn. Her wiha li bajarê Kobanê û gundewarên wê jî li çarê deverên cuda cuda agir bi zeviyên çandiniyê yên cotkarên Kurd ket. Lê ji aliyê xelkên deverê ve ew agir hate vemirandin bê ku tu ziyan bigihêje dexl û danan.